Berpirsê beşa nexweşiyên neveguhêz li Duhokê Doktor Bilind Îbrahîm mêvanê me ye. Doktor hûn bi xêr hatin, roj baş, sersala we pîroz bê. Ta çend cigare dibîte sedemê Roj baş. nexweşiyên veguhêz? Belê. Roj baştir serbaret sersala we jî pîroz bit. Înşallah saleka saxlemî bo we û bînerêt we jî dixwazîn. Cigarekêşan êkiş egerên serekî ne kartêkirinê li cestê mirovî diket. Em şên bêjîn xweş serî û mêşkî ta pê û nînûka û li hemî erda. Egerekê serekî ye bo gele nexweşiyên dom dirêj, nexweşiyên dilî, nexweşiyên fişara xwînê û şekirê û her wesa bo gelek egerên dî jî heta kartêkirinê li zarokî jî diket li dev afreta dugiyan. Vica em hindî behsî ziyanê wê bikin xilas nabît. Belê. Bandorî çi li ser bi taybetî jinan dike û zarokan? Bi taybetî meselen jineke ku cigarekêş be, nêrgîlekêş be, çi bandoriyê li ser malzaroka wê dike piştre yanî bo paşeroja zarokê ku peyda dibit? Belê, ekîd bandorêt heyn yêt xirab, îhtîmal e dugiyana wî paş hête êxistin, îhtîmal e zarokê wê ji ber biçit, îhtîmal e zarokekê ne saxlem an hindek yanî teşewuhatêt xulqî û hindek nexweşiyêt demê zarok peyda dibit li gel heye. Hema ve kurtî yanî ser her sê wexta kartêkirina hey. Texîrbûna dugiyaniyê ji ber çûna zarokî an jî bûna zarokekê nesaxlem û helgirê nexweşiya. Belê. Doktor, yên meselen nexweşiyên neveguhêz ku ji encamê tûtinê bi giştî çê dibin çi ne? Egerê serekî yê nexweşiyên dilî û fişara xwînê û penceşêrê ye û her wesa jî kartêkirinên gelek xirabê teyne li jîngehê ye, ji wez'ê darayî, li cesteyî û gelek tiştî dî jî. Belê. Çawa dikarin rê li ber bê girtin li gorî we? Rê yê hatîne girtin Herêma Kurdistanê berî Iraqê jî li sala 2007ê Perlemanê Iraqê qanûna înatiye der û yasa hemî reklam kirin û û kirîn û firotine keristên cigara qedexe ne û heker sehkiyê berî nike reklam bot hate kirinê li sosyal medyayê de li Radyona de, telfizyona de, cerîda de nikeve li dîv dorê yasayê qedexe ye li Iraqê di sala 2008ê û evel roja duî du roja niştîmaniya nehêlana cigarekêşanê ye. Ev roja hate pesendkirin û 31 pênc roja cîhaniya nehêlana cigarekêşanê ye û Iraq jî endam e di rêkxirawa nehêlana cigarekêşanê de. Ev ê tenê hemî wekî palpiştiyeka hêz û qewî yê dayne bo karmendên saxlemiyê û bo tîmên gerokê di rêveberiya karûbarên xweparastinê û lijnên hevpişk li gel qaymeqamiyê da pitir bişên rênmaya tetbîq bikin çiku metirsiya wê geleka zor e jî yanî heta li welatê Îtalya û Elmanya elesas bo sala 2025 ê li cihên giştî jî cigarekêşan û vêbkêşan dihêne qedexekirin yanî hindî metirsiya wê û ziyana wê Geleka zor e tûşî nexweşiya dibin. Piştî me amajeyê pê da yê dilî û fişarê dixwînê û yê penceşêrê wana mezextina parey gelek gelek dê ya pitir tê. Vica hindî tu sinûrdar bikey ekîd di rêja bikarînanê dê kêmtir lê hêt. Baş e. Doktor, heta niha ew kesên ku têne cem we tûşî çi bûyîne? Ew ên ku te bi xwe dîtî ji ber cixareyan tûtinê tûşî nexweşiyekê bûbin çi bûne? Çi nexweşî bûne? Li vê fetra dumahî em şên bêjin sala 2000 dumahîka 2023 û 2024 li klînîkên xwe û li nexweşxanê jî her wesa em hindek genca dibînin nexweşî li defana peyda dibin. Eve neyêt emrê wana ne. Yanî gelek cara ev pitir kartêkirina cigare û vêpe û heta enerjiya jî dê hemî pişkinîna bi wana encam deyn, pişkinînê ti wana hemî dirist in, çi tê de naderkevin pişkinîn, bes dê sehkeynê îhtîmal e helgirê bilindbûna fişara xwînê ya bûyî çêbî, strês bûyî ya çêbî, heta hindek penceşêr bûyî çêbîn, heger em sehkeynê rêja mirinê li dev genca, yanî emrê ser sîh saliyê de heta 50 saliyî de ev hemî hesab dibin, genc rêje gelek ya mirinê zêde dibin. Teb'an ekîd cigarekêş ne bes yanî ew sebeb e, bes em şên bêjin egerekê serekî ye û diyardeka geleka xirab xaseten li def afretê ya zêde bûyî ev e jî ekîd di kartêkirinê li komelgehê ket û kartêkirinê li zaroka ket û heta kartêkirinê li pêşveçûnê dê ket. Pêşveçûn ne bi diyardêt xirab e, pêşveçûn bi diyardêt baş e, bi zanînê ye, bi pişkeftinê ye, bi xwendinê ye, bi van tişta ye. Belê bi mixabinî vê em sehkeynê rêje gelek êkcar zor ya zêde bûyî. Baş e. Wexta ku mesela nexweşek tê û tûşî nexweşiyê bûye ji ber cixaran, dema hûn daxwazê jê dikin cixaran nekişîne, hîç pirsgirêkek ji bo we dernakevê? Pirsgirêka here serekî rastî bi wana teqrîben bûyî dêya bi zehmet bît. Em rêkeka programî bi wana nîşan wan dideng. Meselen dibêjinî cigarêt xwe tu dê heker bişêt îradeyek û hêzek hebît nekêşî teb'en gelek dê baştir bit. Ya bi zehmet e ji ber rêja nîkotînê di nav xwînê de û gelek hizir dikin ev nîkotîne di nav nergîlê de an di nav vêvê de nîne ev e hizreka geleka şaş e û ya xelet e. Em rêka nîşan wan didin. Dibêjine wana meselen demjimêra xwe her di serê demjimêrê cigarê bikêşe. Saet bo nimûne nehê bikêşe, dehê bikêşe, yazdê bikêşe, duwazdê. Berî hingê hindî dilê te biştê jî muhawelê bike nekêşe. Eger êk rojê sê çar pakêta bikêşit, em bêjinê her nîv demjimêrê. Bo mawê heyvekê an duwa piştî hingê dê kete demjimêrek, piştî hingê du heta hêdî hêdî jî ev alûdebûn û nîkotîn jî di nav leşê wî de bête xarê. Hindek bihêz in, hindek jî wextî em bi wana serbarka dibêjînê meselen mîkrobê heye di meîdeyê de an xwarina wî nedirist e, hesta tamê wana ji dest dide, di kartêkirinê li didana diket, li bêhnê diket, heta kartêkirinê şûlê wî diket. Hindek cara ew wê hizrê naket. Em van tişta bûyî şilove dikin, hindek piç piçe berev qenaetê çit. Yanî heger nerawestînî jî bes bi rêjeyeka geleka kêm, yanî bi rêjeyeka geleka baş kêm diket cigarekêşanê. Yê teyn, yanî wextî mirov demeka menewî û palpiştî hebit bû, Ekîd dê baştir bit. Ez bijim bo nimûne wekî kenalê we Rûdaw jî berî çend sala ew berî kane encam daye ew ê şiya cigare kêşanê bihêlit yanî heta hate xelatkirin. Ev ê tenê jî tiştê tenê hosa gelek palpişt in û heger berdewamî hîn van kara bikin ne bo nimûne çend sala carekê bila her şeş heyva carekê bît dê pitir xelik şên hên ku vê diyarda xirab ev ê cigarkêş rawestin. Baş e. Ji bilî meselen cixare tu zanî li hemû ema bêje hemû hemû kaftirya û restoranta nergîle jî heye. Ji bilî xwedanê nergîlê vîpek jî di berîka wî de ye, pakîta wî jî li pêşiya wî rûniştiye yanî daniye. Niha tiştên din jî hatine mesela nîkotîn e, lesqe ne filan in. Ziyana wan jî hene mesela yê heye dibêje min dev cixarê berde ez nîkotîn dikim bine zimanê xwe di dema balafirê seferê de Ji ber cixare qedexe ye nîkotînê bikar tînin. Ziyana wan çi ye gelo? Belê, ev e daimen munafeseka qewî ya heye di navbeyna zanistê de û saxlemiyê de û di navbeyna van kompaniyê de. Bo sala 2008 hizra VP hate çêkirin, sala 2012 li Sînê hate çêkirin, sala 2013 hate firotin. Bo mawê êk salê de milyar dolar fayde kir. Evê kompanya vê bi çêkirî. Sehkirinê ev nojdarê tenê li ser hindek xala şûl dikin. Bo nimûne cigare didanê zer diket, bêhneka nexweş, tama xwarinê ji destê yanî ji devê mirovî dibe, bêhn gelek li ji destê mirovî tên bo evê di xwedan kara. Yanî hindek cara wextî tu çî dev helaqî am çî xarnekê zadekî wextî ev bêhne jê têt an tu dibînî wextî amilek cigarê dikêşit û xarnê ew rabîn çi kirin sehkirinê bedîlê wî îna te derê vêp ev xalê tenê hemî nehêlatin vêp didana zer naker bêhnê nexweş naynit tamê zîb jî ji destê mirovî nayne ji devê mirovî nabit bêhnê ji destê mirovî nayê sehkê ser çi şûl kirin ser wan xala şûl kirin da pitir reklamê bi bikin û diayetek jî înat ne derê ku ev e bedîlê cigare kêşanê ye. Belê ev vêt henê hemî şaşî ne û xelet in, rêja nîkotînê ya hey tê de genc di li Emrîka û li welatê pêşkeftî di emrê 20 saliyê de heta sîh saliyê de ji ber hindî vê kêşan kartêkirinê li sîhêt wî kirin û pîç kirin. Her wisa nergîle jî ziyana wî gelek xirabtir e, her saetekê ya nergîle kêşanê û vê kêşanê teqrîben nêzîkî 100 heta 200 cigaran e. Sehkirinê çi înat ne derê, dîkêl înat ne der, dê pê hesi, deyk û bab dê zanin, heval dê zanin, sehkirinê daîmen kompanî hizrêt qewîtir înat ne der. Ştî te amaje pê de ço çi înat ne der, nîkotîn înat ne der, danat ne ser pidiyê. Gelek cara ew jî pidiyê xirab diket, didanê xirab diket, penceşêrê çê diket ya meîde ya devî ya pidiyê ev ê tenê hemî kartêkirina heye ev di bin ezmanî de wana de heta wekî alûdebûnekê dibite ser û piştî hingê li ser kîşka şûl dikin ser sinêla şûl dikin ser zaroka şûl dikin ev vî emrî de heza çi hey heza ceribandina wana zêde ye daîmen hez dikin ev rû cigara sibehî vê yanî yadî nîkotîn ilik ew dî ev kompaniyê tenê jî şarezan e Bo maweyekê kurt wextî rêjeyeka geleka zor bi xwe firot dê çit hizrekê nîn te der û te raporta xwe da jî amaje pê da em şên bêjîn ev rûke li Iraqê erzantirîn pakêta cigara li dinyayê de tête firotin em şên bêjin li Iraqê ye eve jî wextî ev tişte hosa bi sanehî bin ekîd dê rêje gelek gelek zêde bit û muşkîleya dumahîkê jî ew jî çi ye li dev xelkê me wana metirsiya wê tu bi çav nabînî tu hest pê nakey Bes wextî mirov tengav dibit, wextî tûşî nexweşiyê dibit, mirov hingê dizanit ev e eger e, dê mirov xwe jê dîr ket ew, bes wextî bo çend maweyekê carek dî dê lê zivrit ev e. Ev ê tenê jî hemî dibine eger û kartêkirin ku li cesteyê mirovî jî bête kirin. Gelek gelek spas Doktor Bilind Îbrahîm, serperiştê beşa nexweşiyên neveguhêz. Bilind Beyar. Belê Bilind Beyar gelek spas ji bo te. Bilind İbrahim hunermend e ez zanim. Doktor Bilind Beyar. Gelek gelek spas bo te doktor gel. Her hebî.